Sê roja bi zarokên xwe ve li kolanan mane. Henan û Zeyneb xelkê bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ne. Heşt sal bûn li Silêmaniyê dijiyan. Sala 2022 an li gel hevjînên xwe bi qaçaxî diçin Bexda, lê beriya sê rojan biryara vegerê didin. Hevjînê wan, wan li gel zarokan dişînin Hewlêrê. Lê li rêbenda Şêrawa wan radiwestînin û niha li gel şeş zarokan li pişt wê rêbendê asê mane. Ne dikarin derbas bibin û ne dikarin vegerin. Çûn Bexdadê me got îş bikin. Bû du sal. Em çûn Bexdadê. Te ew jî wir man em du sala man. Me got em ê werin Erbîlê. Em ê hem îqamê xwe derxin û ewraqê xwe derxin û dîsa yanî û mêrê me û ew hemû vêca em ê vir bimînin vêca. Erê wela. Û ji bo wilo em hatin û te dît me derbas nekirin. Wela yanî tiştê me re me danî hemin. Me da xwe diyê teksiyê û tiştê me re ma ev sê rojan te dît xwarin bihayî hemû tişt bihayî vir. Wela em raş carekî bes em xwarinê dixwin. Ji ber ku ev her du malbat beriya niha li Silêmaniyê diman, wan tenê ku di asayîşa Silêmaniyê hene, niha tenê belgeyê wan ev kod û nasnameya wan ya Sûrî ye. Ev bû sedem ku rêbend wan rawestîne. Heta perê me neman. Ev du rojê me heta xwarinê em nikarin bikirin. Bihayî em vê de man em şar'a man. Em dixwazin bes kesek were ji bo em derbas bin. Baş e, we ji zilamê xwe re negotin? Me got nikare tiştekî bikin yanî seytereyê em nikarin yanî hel tune yanî illa asayîşê am çêke yanî. Walla yanî ku em ê herin ji bo ewraqê xwe. Li gor hevjîna Henan, wan otomobîlek kirê kir ji bo bi qaçaxî û bi beramberî hinek pare wan derbasî Hewlêrê bike. Lê ew li rêbenda Şêrawa rawestandin. Niha yek nîzam hatiye li îqame nebe wa sefirê. Îqama merkezî, ne ya iqlîm ya merkezî. Ya Bexdadê û ya Nasiriyê îqame nebe wê wa bi sefirê. A rabûm me û şadin iqlîm û got ber îqamê xwe çi kirin ku ez wa vegerînim. Me ew 500 dolarî anîne heta wê derê. 500 dolarî te wîna? Erê wella. Ve tu du salî? Her penaberek li Herêma Kurdistanê bimîne ji mafê wî ye ku tenê li parêzgehên Herêma Kurdistanê hatin û çûnê bike û nabe bi tu rengan derbasî parêzgehên Iraqê bibe. Bi binpêkirina vê yasayê ji aliyê van her du malbatan ve bû sedem ku niha bi tena xwe li ser cadeyan bimînin û li benda destekê alîkariyê bin. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Pirdê.